Demê sifteh berî salê 2001 sînaa berê li cem Me'berê Cezîrê bû. Badî vê demê vê şerê bû qezîfe hotin, der hot, xelk guşber bû û badî rizgirnî şerqî milet dîsa fitilî bi derê. Ê me sîna anî şerî da û pênc li xerbî. Ê me kar dikir gura şerî da û pênc pere ye, nîzkî şiqeyif e, qita tebdîl şiqeyif heye. Xelk darê qita gerek bû, tişt gerek bû darê şiqeyif tînê. Tedadê dîkanê navka haliyan li şerî da û pênc nîzkî 304 dîkan hene. Ji zewî Mistefa Sedêd Mistefa Gilgedo heta nihî nihayetî Hacî Mejîr Zehebin û Iyebe 305 kevet sînaî tê heye, duzencî heye, sewac heye, mekanîkî heye, ferraş seyarat hene, mexsele heye, hemû kar cem heye û kevet sînaî cem hene bi derê ku tiştî karin em bikin. Nebînî ciha de sewac in Xettaqî Şêx Qasim de û ji bo şixul jî karê me pir zehmet dikişîne. Dolar tesîrê me kirî. Hemî tişt wiha bûye. Niha erebe milî bajar tên cem me ji ber ku en erzan dişixulin û en jî nikan dokan bajêr. Û emal jî tune ye. Yanî hûr û emalî ki tu bînê tu mehê tu hefteyê 15 hezara pê dê nawefînê. Ji ber ku tu tişt wiha bûye. Bi daîmekî biha bûye. Û dolar bi şeklekî yanî mubaşer tesîrê şixulî me kirî. Ê de em ber xwe didin enkî çi bikin. Û em dixwazin yanî alî me li pê baştir bibe. Em wek sê kes in, sibe li jinê derdikevin sînaa. Em wek rewşê milet çê dikin, çi şekla gêndiya hene, çi xwestek gêndiya hene û em karî ve zatê re dibin ê paqijiyê û wek hedî û wek henefî muxalif hebin, cem li jinê hebe. Tej gêndiya xelkê dişînê derdikê çê dikê nizamî û wek şeklê milet ser çi hebe û em cîbeyê hera zî derdikevin. Wê sînaîna jî wek xwestekî xwe çi hebin em şeklê gêndiya re dibin hundir belediyê. Em ji gêndiya re wek em têne em pêk tînin.